Wezîrê Derve yê Rûsyê got ku li gel hevşanê xwe yê Amerîka rêkeftiye ku divê danûstandinên Cinêfê di navbera aliyên Sûriyê de bi bê mercên pêş wext berdewam bin. Sergî Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsyê di çarçoveya civîna Wezîrên Derve yên Rêxistina Ewlekarî û Hevkariya Ewropî li Vienna li gel hevşanê xwe Rex Tillerson, Wezîrê Derve yê Amerîka civiya. Piştî bi dawîhatina civînê, Lavrov got ku pêşwazî li danûstandinên Cinêfê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê kirine û li ser wê çendê rêkeftine ku serweriya Sûriyê bê parastin û xaka Sûriyê bi yek perçeyî bimîne. Her wiha Lavrov got ku li gel hevşanê xwe yê Amerîka li ser wê çendê rêkeftine ku divê şanda rejîma Sûriyê û şanda opozisyona Sûriyê bi vê mercên pêşwext dest bi danûstandinan bikin. Lavrov serbar kir û got ku behsa amadekariyê Kongreyê Diyaloga Niştimanî yê Sûriyê ku biryar e li bajarê Sûçî yê Rûsyê bê lidarxistin hate kirin. Her wiha gotûbêjî li ser çawaniya gihiştin bi rêkeftinên leşkerî di navbera hêzên leşkerî yên Rûsya û Amerîkayê de hatine kirin. Ji aliyê xwe ve Wezareta Derve ya Rûsyê di daxuyaniyekê de got ku Lavrov li gel Tillerson di civînê de hingavên dirustkirina proseya danûstandinên berdewam di navbera hemû aliyên Sûriyê de gotûbêj kirin û da xuyakirin ku ew hingav jî wê di çarçoveya gera heyştan ji danûstandinên Cinêfê û Kongreyê Diyaloga Niştîmanî ya Sûriyê Sûçî be. Her wiha Wezareta Derve ya Rûsyê eşkere kir ku di civînê de tekezî li ser wê çendê hatiye kirin ku bi tenê gelên Sûriyê wê biryarê li ser pêşeroja Sûriyê di çarçoveya parastina serwerî û yek perçeya xaka Sûriyê bidin.